Evro em wekî şanda KNK hatin serdana mala Kak Nezîr, Nezîr Mîkaîl ke endamê KNKê ye û ev nêzîkî çar heyve zindanê ye hatiye girtin bi bê tohmet, bi bê tiştekî ser binemayekê yasayî an jî qanûnî tenê ew wekû însanekê Kurd, welatparêz, nîştimanperwer ku xwedî li miletê xwe derkevî û ev çend sal e Kak Nezîr nav KNKê de cih girtiye, bi ruhekî nîştimanperwerî kar û xebatên berfireh meşandiye. Bi rastî em jî ev rû nêzîk ve hatîn xatûn dayika diyar me dît û bi rastî bang me kiribû berî nuha û nûkey ji bangê xwe dubare dikin ku ser esasê yasa edaletî êdî van hawilatiya berçav bigirin û bila edalet, qanûn, yasa nekevte bin sê siyasetê. Ev e xeteriyeke û metirsiyeke ser me hemoya ye. Loma em carekî din bangê xwe dubare kirin. Em bi navê Serokayetiyê Kongra Netewî Kurdistan me peyamek û bangekê arastey Serokayetiyê Herêmê Kurdistan kir. Lê belê me welam wernegirt. Loma em carekî dî bangê xwe dubare dikeyn hem bo Serokayetiyê Herêm hem bo Serokayetiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû layenên peywendîdar ku bi çavekî yasayî, bi çavekî edaletî li rewşa Kak Nezîr temaşa bikin û evro welatparêzî û nîştimanperwerî û xawendarîkirdin li welat û nîştiman ne curmek e. Berhemdê em dibêjin carekî dî em vî bangê dubare û sêbare dikeyn û hêvî dikeyn bi çavekî yasayî yanî çi tohmetekî çi binemayekî nîye em wekî me bi hevdîtin û çavpêkewtin gel xanim dayika diyarî ji me ew kir duh diyare serdanê wî ji kiriye lê belê bi çar heyve ev zarokê lêre bi rastî waqeekî pir pir xirab e û pir nebaş e yanî bi dafeekî mirovayî ji însan bitwanê nizîk bibe ew jî zor cî xwe digire. Îro bi ruhê nîştîmanperwerî, ruhê welatparêzî em dav gelê xwe de bihêlîn û bi heman şikil de heta eger ra û boçûn û fikrên ciya hebe bên qebûlkirin çunke ev e binemayên demokratî ne. Loma em dixwazîn bêjîn ku ev e mafê her takeke li ser axa Kurdistanê jiyan diket û ku bi her şiklekî dixwazî jiyan ket bi azadî jiyan biket û bi mafê hemû mafên xwe bi desteber bike. Me hêvî hemî layana heye yanî şolekî bo me bikin. Ez û eyalê xwe bi tenê ne, nezîdî çi nekire çi tih min ser nezîdî nînin. Ev e çar heyve zîndanê be. Ev e çar heyve zîndanê be û ne mihamiyekî dîte û ne parêzerekî dîte. Ez diçim seredana zelamê xwe. Ez tenê diçim hema kes nayê. Çawa zîndanê be û parêzerek an mihamiyek neçe tana bê tana me an tana nezîdî. Me hêvî ji hemî hane harîkariyek yanî harîkariya me kin bes nezîdî berdin.